Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmeta Xweda, bereketa Xweda, ef û mexfîreta Xweda li ser we û li ser ehlê we û li ser temamê musulmana bê heta roja qiyametê înşallah. Belê em dîsa ji bernama hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam sohbeta xwe didomênin. An Ebî Seîd Sa'd ibn Malik ibn Sinan el-Khudri radiyallahu anhuma enne nasan min el-ensari se'elu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem fe'atahum. Ebû Seîd Se'dê kurê Malikê kurê Sînanê Xudrî radîbûna Xuda li wa bê ev hedîsa hanêkê rîwayet kiriye dibê enne nasen minel ensarî hinek insan ji ehlê ensariya se'elû Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem ji pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam mal xwestin yanî tiştê ku li balê bû xwestin fe'atahum pêxemberê Xuda jî da wanakê ثم سألوه فأعطاهم careke dî xwestin careke dî pêxemberê Xuda dawa heta nefide ma indehu heta ku tiştek destê pêxember de nema aleyhissalatu vesselam çiqa wa xwest û wî dawa çiqa wa xwest û wî dawa nakê pey re pêxemberê Xuda wisa got Hîne pey yanî hîne enfeqe kulle şeyin biyedihî pey ku tiştekî di destê wî de nema pêxemberê Xuda wisa ji wan re got Ma yekûnu min xeyrin felen eddexirehu ankum yanî eger ku hê jî mal di destê min de mabana li ba min hebûna min ji we kêm nedikir dîsa min ê dabane we. Pey ku vê nakê got û pê de Wemen yesta'fif yu'iffehullahu. Ev çend şîretê hanêkê jî kirin. Got Pêxemberê Xweda ji wan re, Çi kesê ku xwe îffeta xwe muhafaza bikê, şerefa xwe muhafaza bikê, Xwedayê Teala wê wî muhafaza bikê. Yanî wê wê iffeta wî, şerefa wî, siyaneta wî muhafaza bikê. Wemen yestaghnî yughnihillahu. Çi kesê ku xwe muhtacê xelqê nebîne ji xeyrî Xuda pê ve tiştekî ji kesî dî nexwazê ji dest çavê ne li destê xelqê bê, çavê wî daîma li destê Xuda bê, daîma ji Xuda bixwazê, Yughnihillahu Xudayê Teala wê wî zengîn bikê, wî muhtacê xelqê nakê. Wemen yetesebber Yusabbirhullahu Çi kesê ku sebrê bike, sebrê ji Xuda bixwaze, Xuda wê wî bigerîne ji ehlê sebrê, wê sebrê bidiyê de sebra wî zêde bike. Ve ma u'tiye ehedun ataen xeyran ve ewsa'a mine's-sebrî Xudayê Teala di nav nîmeta de ji sebrê Ni'metekî meztir û ni'metekî ferehtir ku dabê insana tune ye. Di nav ni'meta de ni'metê herê mezin, ni'metê herê bi xêr, ni'metê herê bi ez ji te re bêjim bi bereket kîjan ni'met e gelî misilmana? Ni'metê sebrê ku Xuda mirov bigerîne ji ehlê sebrê. Mirov ji ehlê sebrê yaz bikê. Miroj sabira bê. Ne ku miro zengîn bê, mal û milkê miro hebe weya ewladê miro hebin. Ev hemî nimet in. Ama însanê herê ku di karê de ye bi nimetê Xweda ketiye karê de ew kesê ku Xwedê sebir dabê wana kî. Sebir Xweda dabê kî nimetê mezin li wî kiriye Xwedayê Teala. Pêxemberê Xweda bi vî şeklî dibêje. Belê. Îce hinga em li vê hedîsa hanê ke dimeyzênin gelê misilmana em dimeyzên pêxemberê Xweda diqqeta ummeta xwe di vê hedîsê de dikişînê ser çend tişta teşwîqa wana teşwîqa me li ser çend tişta dike em hey ji wana hebin. Em ji xwe re vê dersê de zellikle diqqetî vê nakê bikin û em ji vê dersê van menfîeta ji xwe re bigirin gelê temaşevana çi ye? Pêxemberê Xweda dibêjê pey ku her tişt da wana kê got wemen yesta'fif yu'iffehullahu mana wê çi ye? Çi kesê ku bixwazê bi iffet, bi şeref, bi heysiyet, bi izzet heyata xwe bidomînê, Xwedayê Teala ji wê firsetê di diyê de. Alîkariyê pê re dikê û wî bi iffet dikê, wî bi şeref dikê, wî bi siyanet dikê, wî ezîz dikê. Çi kesê ku li vê bigerê Xuda wê didiyê da. Yanî çi kesê ku pey hewesatê nefsa xwe neçê, li pey şehweta xwe nekevê û ez ji te re bêjim bixwazê siyaneta xwe, siyaneta aîla xwe ya malbata xwe ya birayê xwe yê misilman yanî muhafaza bikê û li wê goriyê hej xwe hebê û li wê goriyê li vêna bigerê Xwedê wî wî muweffeq bikê di wê rê de. Yani hinga mirov bixwaze mirov bi edeb bê wê Xwedayê Teala riya edebê nîşanî mirov bidê. Hinga mirov bixwaze xwe bi terbiye bikê, hinga mirov xwe bixwaze xwe bi şeref bikê, hinga mirov xwe bixwaze ez te re bêjim di vê manê de mirov xwe paqij bihêlê û di vê nakê de di niyeta mirov ev bê û xeyreta mirov jî ji bo vê nakê bê Xwedê wê mirov muweffeq bike pêxemberê Xweda dibê kî vê bixwaze Xwedê wê bidiyê de. Kî iffetê bixwaze, kî edebê bixwaze, kî heyayê bixwaze, bixwaze bi iffet bê, bi edeb bê, bi heya bê, bi şeref bê, pîrek dibê, zilam dibê. Di vê xusûsê de kî xwestina wî ev bê, daxwaziya wî ji Xwedê ev bê, xîreta wî di vê xusûsê de bê, ez ji te re bêjim û li wê goriyê tişta ji destê wî werê bike, Xwedayê Teala wî însanî bê şeref nake haşa. Wî însanî bê iffet nake, bê edeb nake, bê terbiye nake, muheqeq Xwedayê Teala jî wê arîkariyê pê re bike û wê wî bigerîne ji ehlê iffetê, wî bigerîne ji ehlê edebê, wî bigerîne ji ehlê heyayê, wê wî bigerîne ji ehlê şerefê înşeallahu Teala Pêxemberê Xweda vê mizgîniyê dide. Demekî hinga ku em bixwazin em di dinyayê de Bi şerefa xwe heyata xwe bimeşînin, em bixwazin em rûreş nebin, em bixwazin em nehetikin, em bixwazin em bêheya nebin, em ê çi bikin? Tiştê ku heya çi çi dixwaze em ê xwe bi wa tişta bigirin, tiştê ku bêheyayîtî jê çêdibe em ê xwe jê dûr bikin û di vê xisûsê de em ê çaba nîşan bidin, em ê xeyret bikin û em ê alîkariyê ji Xweda bixwazin, Xwedayê Teala jî wê vî nîmetê mezin wê bidê me înşeallahu Teala. Heta îro jî heqîqeten di dinyayê de kî xwestiya şerefa xwe muhafaze bike Xweda wî muhafaze kiriye. Ama kî pey nefsa xwe çûbê, li pey şehweta xwe çûbê û ez te re bêm bi çavê xwe heramiyê meyzandibê û ez te re bêm li pey heramiyê ketibê û bi îmkanê xwe di riya heram de meşiyabê Xwedayê Teala jî wî bêşeref kiriye. Xwedayê Teala jî şerefa wî naxistiye nav dest û piya de. Heta wî ew bi xwe re Çi dike? Aîla xwe, namûsa xwe, eger pîrek be zilamê xwe, aîla zilamê xwe bi terbekî de bi xwe re wa jî diherimênê. Zilamê ha keza çi dike xwe û ehlê xwe gelek car em dimeyzênin di televîzyona, di xebera, di sikaka va tiştê hanêk em seh dikin em dibînin bê filan kes ev bêedebiya hanêkê kiriye serê xwe jî ditewînê û serê ehlê xwe jî ditewînê. Çima? Çunku di vê xisûsê de tiştê ku Xwedê xwestiye bike nekiriye Li pey nefsa xwe çûye, li pey şehweta xwe çûye, li pey keyf û lezetê xwe çûye û daye pey şeytan, şeytan jî wî biriye hetikandiya. Belê. Wemen yestaghnî yughnîhîllahu. Çi kesê ku zengîniyê bixwaze yanî zengînî çi ye? Zengînî ne ew e leh serweta mirov hebe, mal û milk û perê mirov hebin gelî temaşevana. Yanî aslında Dedi dibe ez el el qanaatun kenzun la yufna. Qanaat yani ku qelbê mirov têr bê, ku çavê mirov têr bê, mirov tiştê ku di destê mirov de ye, mirov pê karibe bê ev Xwedê ev daye min ev besî min a. Daîma çavê mirov ne li hinekî dî bê, ne li hinekî dî bê, ne li hinekî dî bê. Ez ji vê re tê gotin qanaat. Ev ji vê re tê gotin esil zengînî ev a. Yanî çi kesê ku xwe muhtacê daîma çavî ne li destê xelqê bê. Daîma çavî ne li malê xelqê bê. Daîma çavê wî nakê ne li perê xelqê bê. Û destê xwe li ber xelqê nevekê Xwedayê Teala wî muhtacê xelqê nakê. Ji xeyrê xwe pê ve wî muhtacê kesî nakê. Wê bigere ji ehlê zengîniyê ew însan. Welew malê wî hindik jî bê ji li goriya ê xelqê Feqet ji bo ku qelbê wî têra, çavê wî ne berçîna, qelbê wî ne berçiya, çi bike mêrik weke ku ji wî zengîntir kes tune bê, serbilind e, ez te dibêjim xwe muhtacê kesî nake, mineta kesî li xwe nake. Çima? Lewra dizanê milk li ba Xweda ye, saltanet li ba Xweda ye, ê herê zengîn Xweda ye. Xwedê bixwaze, Xwedê bixwaze Xweda wê bidiyê da. Ji dêla ku wê destê xwe li ber xelqê vekê, xwe muhtacê xelqê bibînê, daîma çavê li destê xelqê bê û feqîr bê, di vê manê de xwe feqîr bibînê, Xweda wê wî feqîr bihêlê. Gelek cara em tev de dibînin van gerhokê ku ez te re bêjim skaka çarşiya digerihin wa digirin te meyzênê di bin wana ke dinya qeder pere derdikeve. Zengînî derdikeve, erebe derdikevin. Lê belê dîse jî ji bo ku xwe muhtacê xelqê dîtina hê jî li skakana hê jî destê wa vekiriya, hê jî çavê wa destê xelqê ya, hê jî zarezara wa bi milyonekî xelqê ya, milyonek ji wî ji wî ji wî dê hevdû digel ji wanê ku ew wî pereyî didinê de ji wa zengîntir jî bûye ama dîsa feqîr e. Çavê wî birçîn e. Elimî ye, jê re bûye exlaq. Xwe muhtacê Xwedê nabîne, xwe muhtacê xelqê dibîne. Destê xwe li ber Xwedê venake, ji Xwedê naxwaze nimeta, Çavê xwe di berdê xelqê di ber wî qasî çiqa zengîn jî bê dîsa feqîr e di nava toplumê de, dîsa destê wî vekiriye, dîsa ez te dibêjim qelbê wî feqîr e, dîsa serê wî feqîr e, Xwedê ji wê rezaletê wîna xilas nake. Îca pêxemberê Xweda dibê çi kesê ku bixwaze zengîn bibê, Xwedê wê wî zengîn bike. Yanî bixwaze destê xwe li ber xelqê venekê qelbê wî ez te re bêjim bi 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 qenaetê tije bibê, Wê Xwedayê Teala wê qenaetê bidiyê de, wê têrbûniyê bidiyê de, wê zengîna manewî bidiyê de, xwe muhtacê xelqê nabînê, çavê xwe naberde destê xelqê, çavê wî ne li destê xelqê ye, gerhokîtiyê nakê. Eva nakê jî Pêxemberê Xweda vê dibêje ji ber wî qasî yanî mana me çi ye? Di vê xusûsê de gerek em çi hîn bibin? Em gereke xwe bigerên ji ehlê qenaetê. Di vê manê de em xeyret bikin, di vê manê de em cehdê bikin, di vê xusûsê de em qelbê xwe bila qelbê me têr bibê. Yanî ku hinga em bi vî şeklî bin û em ji Xwedê bixwazin. Mal, mulk, saltanet her tiştê hinga em ji Xwedê zanibin. Em zanibin sahibê heqîqî Xwedê ye û em li ber Xwedê bixwazin. Xwedayê Teala wê besî me bidê me, wê têra me bidê me. Heta em vê dinya hanêkê de tiştê ku ji me re lazim e, ku em pê muhtacê kesî nebin Xwedayê Teala wê hew qasî bidê me. Lê bilê hinga ku em Xwedê ji bîr bikin her weke ku ev rizq ji destê xelqê tê û em çavê xwe berdine xelqê tu care ev feqîriya hanêkî xilas nabê. Dibe ku perê me zehf bibin lê belê em ji feqîriyê xilas nabin daîma çavê me wê zelûl bê daîma çavê me eşter wê li destê xelqê bê destê me wê ji xelqê re vekirî bê halbikî ev dest gereke ji Xwedê re vebin. Belê. Peygamberê Xuda dibê çi dîse? Ve men yetesabber yusabbirhullahu. Çi kesê ku sebrê bixwaze wê Xudayê Teala çi bike û ji bo sebrê gayret bike wê Xudayê Teala wê sebrê bidiyê de wê bigerîne ji ehlê sebrê. Ve ma u'tiye ehedun ataen xeyran ve ewsa'a mine's-sebrî. Tiştekî muhim e gelî temaşevana. Pêxemberê Xweda dibê Xwedayê Teala ji sebrê ni'metekî mestir, ni'metekî ez te re bejim berferehtir, zengîniyeke mestir ku dabê însanekî tune ye. Ni'meta en mezin sebr e. Însanekî ku sebr pê re hebê Ji wî însanî zengîntir tune ye. Ji wî însanî zengîntir tune ye. Çavê wî meyzîne însanekî ku bi sebr bê di halê feqîriyê de jî dahî ew sebra wî nakê wê wî muhafaza bikê destê xwe ji xelqê re venakê. Izzeta xwe naxê nav destê xelqê de. Serê xwe ji xelqê re natewînê. Însanekî ku sebr pê re hebê guneh bikevne pêşiya wî nakê de Xwe li ber guneha bernadê. Ew sebr wê wî muhafaze bike. Ni'metekî wisa ye, quweteke wisa ye. Weke qel'ekekî ye. Halîle ew insan rezîl nabê, bêiffet nabê, bêheya nabê. Însanekî ku sebr pê re hebe, îbadet û taet jê re zor nayê. Wê ji îbadet lezet bistînê. Wê ewî bi wî ni'metî wê şukr û îbadet û taetê Xweda çiqa bike jê newestihê. Yanî bi kurtayî Di halê musîbetê de hînga ku însanekî ji ehlê sebrê bê wê daîma bizanibê ku vênakê îmtîhan dibe û wê ji wê îmtîhanê zêdetir çavê xwe berdê mukafata vê îmtîhanê ka di vir de ucret çi ya? Ez ê vê ucretê çilo kar bikim? Di vir de kîjan te dî mesela hinek însan îmtîhana dikin dibe ê ku bibê birincî ez te bêjim zêrek dima êdî tirê nizam hewqa dima ê te her kesê ku dikeve wê îmtîhanê de Çavê xwe diberdê wê mukafata mezin kîjan e çavê xwe diberdê wê mukafatê ji bo ku bê birincî. A îca di dinyayê de jî însanê ehlê sebrê bi aqil e. Dizanê ku çi were pêşiya wî nake. Ji bo ku pê tê îmtîhankirin. Ketiye îmtîhanê de bi vê nakê. Ha di vê îmtîhanê de dibê ez çilo bikim ez ê kar bikim û vî mukafatê ji Xwedê bistînim. Mesela leqay şehewetekî dibê, leqay ez bêjim heramiyekî dibê, çavê xwe jê dizîvirênê. Bi quweta sebrê çavê xwe jê dizîvirênê dibê ku ez vir nemeyzênim çunku ev heram e. Eger ez çavê xwe ji vê heramiyê gelo ez bizîvirim Xwedê wê çi bidê min? Hinga ku malê wî, canê wî falan tiştek kêmayîkekî tê ser wan nake, he dibê Xwedayê Teala min bi vê nake îmtîhan dike. Ecebe bi vê îmtîhanê yanî ji wê eziyet û aciya îmtîhanê zêdetir, zehmetiya îmtîhanê zêdetir dibê di vê îmtîhanê de gelo ucret çi ya? Hingê ez sebir bikim Xwedayê Teala wê çi bidê min? Ez vê îmtîhanê qezanc bikim bi sebrê wê Xwedayê Teala gelo wê çi ucretê bidê min? Çavê xwe diberdê wê ucretê û ji bo ku wê ucretê bi destê xwe bixê çi dikê? Sebir dikê. Yanî hinga ku îbadet dike ji bo ku vî îbadetî daha zêdetir bike sebir jê re lazim dibe bi wê sebrê ji îbadet û meşeqeta îbadet û te'b û eziyeta îbadet çi nake vazgeçmiş nabe û bi xatirê wê quweta sebrê çi dike li ser dewam dike heta ku wî mukafatê mezin. Di her halî de em bêjin hinek însan Wî ditirsînin ji bo ku berî wî ji heqiyê bidine alîkî. Dîsa ew sebir dikeve dewrê de bi quweta sebrê mukafata Xweda dê ber çavê xwe li ser eziyetê we, li ser tehdîdê we, li ser meşeqetê we nake, çi dike sebir dike û ji izzeta xwe, ji şerefa xwe piyê xwe paş ve navêjê û wê mukafatê qezanç dike. Ji ber wî qasî Çi kesê ku sebir bike û bi wî şeklê hanêkî em bêjin mukafata xwe ji Xuda zanibê ew insan muzaffer dibe ew insan kar dike. Yani gelek cara gelek cara gelek temaşevana mesela tiştin têne serê mirov bi pera mirov nikare wê nake ser xwe rake. Mesela nexweşiyên têne serê mirov ew nexweşî malê dünyayê hemî ê te bê Malê dunya hemî yê te be, zengîniya dunya hemî ya te be, tu nikare ji wê nexweşiyê xwe xilas bikî. Halîla tu di vê nexweşiya hanê de hinga sebra te tune bê, ew eziyet û meşeqeta wê nexweşiyê îca bende dibê sebebê ku tu pê çi helakê, tu isyan dikê. Ama hinga ku sebir hebê, ew musîbet dibê sebebê karê. Çunku çi qat tu bi wê sebrê tu tehemul dikî û tu ji Xwedê dizanî û tu hawara xwe digihênî Xweda û tu ji Xwedê ez te re bêjim her tiştî mukafatê xwe ji Xwedê hîn dixwazê bi xêra wê nake Xwedayê Teala mukafatê mezin didê te eva tu çi dikê tu pê kar dikê. Îce ji ber wî qasî pêxemberê Xweda dibê kesekî kesekî ku Xwedayê Teala ji sebrê nîmetekî mestir lê kiribê tune ye en nîmetê mezin Ew e ku Xwedê sebrê dabe mirov. Berî qasî em zehf sebrê ji Xweda bixwazin. Çunku di heyatê de daîma îhtiyaciya me bi sebrê heye. Di suretê Esrê de dibe innel insan wel asr innel insane lefî xusr illa lezîne amenu ve amilus salihati ve tewasaw bil haqqi ve tewasaw bis sabr. Tewsiya sebrê. Çunku sebr yanî quweta her tiştî ya. Hinga ku mirov leqayî guneha bê ew sebr nahêlê mirov guneha bike. Hinga ku birê mirov bikeve îbadet de, cîhadê de, xizmetê de Ew sebir nehêlê mirov dev jê berdê û mirov di wê rê de dimeşihê û mirovî mukafatî kar dikê. Hinga ez ji te re bêjim musîbetek werê serê mirov hakeza. Hinga nîmetek li mirov werê bi sebrê ew nîmet mirov ji Xwedê dizanê û mirov wî nîmetî şaş nabê, şimarmîş nabê û mirov ji Xwedê dûr nabê. Yanî di her halî de sîlahekî weke sebrê, quweteke weke sebrê, zengîniyeke weke sebrê tune. Ê ku sebir pê re hebê Li ji her tiştî re xalib tê ji her tiştî re muzaffer dibî. Ji ber wî qasî pêxeberê Xweda dibê sabir yanî nimetekî wisa ye ji wî nimetî zêdetir ku Xwedayê Teala nimetekî mestir dabê insanekî tune ye Xwedayê Teala me bigerînê ji ehlê sabrê me bigerînê ji sabrîna gelî bira. Hedîsekî dî jemê bêjin înşallah wextê me têrê bikê di vê minwalê de. An Ebî Yehya Suheyb ibn Sînanin qale qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aceben li emril mu'minî inne emrehu kullehu lehu xeyrun. Ev halê însanê mu'min halekî heyretmayî ye yanî însan tê de dimênê heyîrî. Halê însanê ehlê îmanî halekî wisa ye mirov tê de dimênê heyîrî. Çima? İnne emrehu kullehu lehu xeyrun. Lewre her ew halê yanî însanê ehlê îmanê her halê wî nake jê re xêr e. Her halê wî jê re xêr e. Ve leysa zalike li ehadin illa lil mu'minî. Ev tiştê hanê ke ji xeyrî ehlê îmanê be ji kesî re jî tune ya. Ev. Xweşkariya hanê ke sadece xasê bi ehlê îmanê ve ku her halê wî jê re xêr bê. Çawa? In asabethu sarra'u şekara fekana xeyran lehu. Hinga ku ni'metek lê dibê, mesela ehlê îmanê, hinga ku ni'metekî Xuda lê dike, şukrê Xuda dike, hemdê Xuda dike, ji Xuda dizanê ku Xuda lê kiriya, nabê min bi quweta xwe, min bi eqlê xwe, min bi jêhatîbûna xwe, min ev tiştê anê kir, destê xwe xistiya, dizanê ku Xudê lê kiriya, Xwedê dayiyê da û ew jî hemdê Xweda dike, şukir ji Xweda re dike, bi îbadetê xwe, bi taetê xwe, bi ez ji te re bêjim bi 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 ebdîtiya xwe çi dike wî şukrî bi cî tîne. Ne ku em bêjin bê elhemdulîllah. Hinga ku nîmetek lê tê kirin ew jî dibê madem Xwedê ev nîmet li min kir ez ê zehtir jê re îbadet bikim. Bi vî şeklî şukrê nîmet bi cî tînê eva ev bû jê re bû kar. Ve in asabethu darra'u sabara fekana xeyran lehu. Hinga ku musîbetek were serê zararek lê dibe, di vir de jî çi dike? Ji bo ku ehlê îmanê ye, Xwedê sebir dayiye de sebir dike û ji ber wî qasî şaş nabe û ew ew musîbet mukafata wê nake, Xwedayê Teala di diyê de mukafata wê musîbetê ji meşeqeta wê musîbetê jê re kartir e zêdetir feyde di diyê de halîle ev jî jê re bû xêr. Yanî însanê însan ya ku ehlê îmanê bê, musulmanekî heqîqî bê û her tiştê xwe ji Xuda zanibê, di xweşiyê de jî bê, di nexweşiyê de jî bê, di tengayiyê de bê, di ferahiyê de bê, di feqîriyê de bê, di zengîniyê de bê, di musîbetê de bê, di nîmet de bê, her daîm î di xêrê de ya. Çima? Hinga ku qencî lê dibê, şukurê Xwedê dike, eva qencî ji xwe lê bûye, ji bo ku şukurê Xuda jî kiriye, careke dîtirê Xuda nîmet lê kiriye, ji ku îbadet kiriye. Hinga musîbetek tê serê wî, ewladê wî dimirê, nexweş dikevê, eştar ji malê wî ji destê wî diçê, şöyle veya böyle em bêjin hinga ku eziyetek lê tê kirin, dîsa ji Xwedê dizanê, di her du hala de jî dibê Xwedê min îmtîhan dike. Hinga nîmet lê dibê, dibê Xwedê bi vê nake min îmtîhan dike. Gerek ez çi bikim? Ji bo ku ez kar bikim vê îmtîhanê û ez ucreteke mezin bi destê xwe bêxim, gereke ez şukir bikim. A, şukurê Xwedê dike, îbadetê xwe zêde dike, teqwa xwe zêde dike, emelê xwe zêde dike, nava xwe Rebê xwe xweştir dike, ji ber wî qasî Xwedayê Teala zehftir qenciyê pê dike, eva îmtîhan kar dike. Hînga ku musîbetek jî tê serê wî nake, dibe bi vê nake jî Xwedê min îmtîhan dike. Xwedê min deneme dike. Ka ez ê çi bikim? Hê çi dikê dîsa eqlê wî serê wî naçê, sebir dikê yanî tehemul dikê yanî ji Xwedê dizanê û dizanê ku di muqabila vê meşeqetê de hinga ku hemdê Xwedê bikê, sebir bikê û isyaniyê nekê û vê ji Xwedê zanibê û rabûna ser vê musîbetê ji Xwedê bixwazê û xilasiya ji vê meşeqetê ji Xwedê alîkariyê bixwazê û dîsa hey hewara û gaziya wî ji Xwedê re bê, a ev sebra wî nake, ev tehemula wî nake, ev zarezara wî nake, hemî jê re dibê mukafat, dibê ucret, eva dîsa kar kir. Yanî di tengayiyê de jî bê, di musîbetê de jî di karê de ya, di nimet de jî bê di karê de ya. Ama însanê xeyrê ehlê îmanê hinga di nimetê de ne jî zerarê dikin, hinga ku di musîbetê de bin jî zerar dikin. Çima? Lewra hinga ku nimet jî Xwedê li wa dike, ji Xwedê nabînin û vî tiştê alîkê bi quweta xwe, bi zanebûna xwe û bi jêhatîbûna xwe dibînin, wa nîmeta ji xwe dibînin, dibê ez jî jêhatî bûm, min halo kir, min halo kir, xwediyê nîmet Xwedê nabînin, nabêjin xwediyê va nîmeta Xweda ye, Xwedê ev daye min, Xwedê ev qencî bi min kiriye, halî le hînga nîmet jî lê tê kirin, em bêjin ezabê wî zêde dibê û ez te bêjim cehennema wî nake zehftir dibê û ez te re bêjim xezeba Xweda lê zêdetir dibe çunku dibê sebebê isyanê ji wî re. Nimet dibê sebebê isyanê. Û hînga ku musîbetek tê serê wî nake, wê nake jî ji xelqê dizanê. Way dibê min çi kir, way çawa ev hat ku ev halo nebû, ne halo nebû yanî nabê ev ji Xweda tê, Xweda min bi vê nake jî îmtîhan dike. Halbûkî Xwedayê Teala dibê di Quranê de Weneblukum bişerri welxeyri fitneten. Yanî Xwedayê Teala dibê em ê we bi qencî û neqenciyê, bi xweşî û nexweşiyê, bi nîmet û bi musîbeta mîsalen em ê we îmtîhan bikin û em ê we tesbîta halê we bikin. Ayeta Quranê wisa ye. Em ê bi bi şerrî wel xeyrî, bi şerr û xêrê em ê we çi bikin? Em ê we îmtîhan bikin. Ka hûn ê çi bikin? Ka halê we yê bê çi? Ka hûn ê çawa hereket bikin? Ka hûn ê çilo eştarên tawrê xwe nîşan bidin? A îca ji ber wî qasî ev ehlê îmanê vê dizanê lê belê ehlê kufrê ev hal jê re tune ji bo ku jê re tune ya di qenciyê de bê di xêrê de jî bê zerar e jê re û di şerê de jî bê zerar e ama ehlê îmanê di her halî de ji bo ku her tiştê xwe ji Xwedê dizanê. Di her halî de heta ku li ser hemdê xwe bê, her tiştê xwe ji Xwedê zanibê, di qenciyê de ye, di xêrê de ye. Em vê nake ji bîr nekin gelê temaşevana, her halî de em nava xwe Rebê xwe xweş bikin, her tiştî ji Xwedayê xwe zanibin. Em bizanibin ku sebebê îmtîhanê ne, em bizanibin ku di vê îmtîhanê de mukafatê mezin hene. Xwedayê Teala me bi vî şeklê hanêkê bigerêne ji wan kesê ehlê sebrê, ji wan kesê ehlê hemdê, ji wan kesê ehlê şikrê, wan kesê ehlê tesbîha, ehlê îbadet û taetê. Xwedayê Teala me bigerêne ji van insana. Belê em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev de bêne xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.